Silav gelê qutabiyan. Em dê wana xwe virke dest pêkên bendê 11 pişka duê ku ev jî babetê awêtên endamiyên dîtir in. Û em dê dest pêkên wana xwe ev virke babetê aldehîd û kîton a. Aldehîd û kîton ew awêtên endamîne yên komala karbonîlî tê de hey. Sebaret aldehîda awêtên endamîne tê de komala karbonîlî bi gerdîla karbonî ya layekê zincîrên karbonî ve bend dibîtin. Sebaret kîtonî, awêtên endamî ne ku tê de komala karbonîlî bi gerdîlên karboniyê dikevine nav zincîrê de bend dibîtin. Her wek em bên virî gelê qutabiyan wek nimûne em behs bikeyn ku komala karbonîlî bi vî şêweye karboneke û bendekê cot yê digel oksîjînê û ji du lave bend jê çin. Kîj demî ev komala karbonîlî dibîte aldehîd û li kîj demî dibîte kîton. Gelê qutabiyan eger ev komala karbonîlî ku em bijînê komala karbonîlî bi layekî ve haydrocîn bît û bi layê dîtir ve zincîra karbonî bît yan ji her du lave haydrocîn bît li wî demî em dê bêjînê Aldehîd. Belê eger komala karbonîlî karbonê bi her du la ve bi gerdîlên karbonî ve anku zincîrên karbonî ve bend bibîtin anku komala karbonîlî kîtonî de dikevîte di nav zincîra karbonî de wî demî em dê bêjîne wê kîton. Ev e wek ronkirinek ser şêwgên aldehîd û kîtonan. Gelê qutabiyan, sebaret navlênana aldehîdan. Navlênana aldehîdan destpêkê divê zincîra berdewam ya dirêjtirîn awa komala karbonîlî hebît diyar bikeyn. Dîv de tenê dê paşgirê al ser navê elkanî zêde keyn yê wê zincîra karbonî. Ku yasa navlênana wê dibîte bi şêwê elkan ango dê tenê paşgirê al zêde keyn dibîte Elka nal ev eger zincîra rast bîtin. Gelê qutabiyan eger em bên vêrê çend nimûneyeka ser navlênan aldehîda werbigirîn. Nimûna me êkê gelê qutabiyan komala karbonîlî bi her du lave bi haydrocînî vegiride anku eve me hey awêtê aldehîdî. Navlênanayî tenê me got dê zincîra karbonî dê paşgirê al ser zêdekê. Vêrê me çend karbonê teyn me êka hey ew jî dê bîte elkanê. Mîthanî, belku bi tenê dê paşgirê al ser zêde keyn ku dê bîte navê wî mîthanal. Û her wisa aldehîdan gelek navên berbelavê teyn. Mîthanalî jî navekî hey em bijînê formaldehîd. Ev e navê berbelav yê mîthanalî. Heger em bîne nimûna di wê gelê qutabiyan, zincîra me du karbon in. Ew elkanê me jî dibîte îthan. Belku bi tenê dê li dîma hêkawî anku dê paşgirê al ser zêdekeyên dibîte îthanal. Evê jî navekê berbelavê hey em bijînê asetaldehîd. Ev e navê berbelav yê îthanalî. Heger em bîne nimûna siyê gelê qutabiyan ku zincîra me ji sê karbona pêk têt ew jî dibîte elkanê propanî û di paşgirê al ser zêdekeyn dibîte propanal. Nimûna çarê gelê qutabiyan eger me aldehîd hebîtin û liqeka karbonî pê ve hebîtin. Gelê qutabiyan herdem di aldehîdî de komala karbonîlî ya li destpêkê. Anku me çend liq hebin relûzkirina me dê ji komala karbonîlî dest bike dibêjin êk, du, sê, çar. Liqê me yê bi karbonê siyê ve dibîte sê, Şarîhe navê liqê me ê karbone dibîte methîl û zincîra me çar karbon in biyotane dibîjînê biyotanal. Beş bîr neken gelê qutabiyan em jimara karbonîlî di aldehîda nanivîsîn çikî herdem dibîte karbonê êkê. Gelê qutabiyan eger me hebî jî di pirsyarê de nav da me gote me şêwgên aldehîda çêken. Nimûna me êkê me hey pentanal. Pentanal anku ji pentanî hatî anku pentan pênc karbon in. Em di pênc karbonan çêkeyn. Wekî me gotî gelê qutabiyan el aldehîda da hemî gava komal karbonê êkê dibîte komala karbonîlî. Karbonê êkê dibîte komala karbonîlî. Dîvda dê bendê dixwe jî navbera karbonî da Çêkeyn. Dîvdan dên gelê qutabiyan zincîra xwe haydrocîna ser zêdekeyn. Evî karbonê destpêkê sê bendê jê çûyn dê haydrocînekî ser zêdekeyn. Karbonê duê du bendê jê çûyn dê duwa ser zêdekeyn. Yê li dîvda jî du bendê jê çûyn dê du haydrocîna zêdekeyn. Yê li dîvda jî du bendê jê çûyn dê du haydrocîna zêdekeyn û yê tîmaykê bendekê jê çûy dê sê haydrocîna ser zêdekeyn. Heger em bê sekêne nimûna duê gelê qutabiyan. Me hey heksanal. Al ango bi me diyar dike ku me aldehaydê heyî. Heksan şeş karbon e gelê qutabiyan. Êk, du, sê, çar, pênc, şeş. Û dê bi xwe bendê tak navberê de çêkeyn û her dem aldehaydê de dê bi xwe karbonê êkê dikeyne karbonîl ango komala karbonîlî. Û dê şî bi xwe re nûskeyn êk, du, sê, çar, pênc, şeş. Gelê qutabiyan bo çi me re nûskê çikî me li virê du liqê teyn. Belê eger me liq nebîtin wî demî pêdivî renûskirinê naketin. Liqê me jî gelê qutabiyan me du methîlê teyn. Êkê bi karbonê siyê ve êkê bi karbonê çarê ve. Ev e karbonê siyê ev e karbonê çarê. Her êkê ji we komaleka methîlya pê ve. CH3 CH3. Pêngava dîmayekê jî dên zincîra xwe gelê qutabiyan haydrocîna ser timam keyn. Evî karbonî sê bendê jê çûyn êkê may di haydrocînekî zêde keyn. Vî karbonî du bendê jê çûyn duê dimayn. Vî karbonî sê bendê jê çûyn êkê may. Vî karbonî jî sê bendê jê çûyn êkê may. Ev karbonê berî dîmayekê du bendê jê çûyn duê dimayn û karbonê dîmayekê bendekê jê çûy sê yê mayn. Ev e du nimûne eger pirsyarê de navê aldehaydî da me û gote me şêwgê dirustkirî çêke. Gelê qutabiyan, sebaret navlênana kîtonan, me li virê çend xalekê tên. Xala yekê dibijîtin, zincîra berdewam ya dirêjtir ew e komala karbonîlî tê de hebîtin, diyar bike. Du, zincîrê şwî layê ranûske ya nêzîkî komala karbonîlî. Ka aya komala karbonîlî eger nêzîkî layê rastê bîtin, dê zincîrê ji layê rastê ranûskeyn. Eger komala karbonîlî nêzîkî layê çepê bît, Dê ranûskirina me ji layê çepê yê zincîra karbonî bîtin. Belê li vêrê gelê qutabiyan, me têbîniyeke heye eger komela karbonî lî kete di naverastê zincîrê de. Vêrê me çend têbîniyekê di ser heyn, eger çi liq nebûn li wî demî tu ji kî ji layê ve ranûskey dirist e. Belê eger liqek hebû dê ji layê liqî zincîra xwe ranûskey. Û eger her du la liqên ji tî êk hebûn li wî demî dê li dîfê nêzîktir Renûskeyn û eger liqê cuda hebûn li wî demî dê li dîf elf û bêa renûskeyn eger dîratiya her du liqan ya ji tî êk bû. Belê eger du liqên cuda me hebin herêkî li layekî bîtin ka aya kîş liq nêzîktir e bo kîş lay dê renûskirin ji wî lay ve hête renûskirin. Her wisa gelê qutabiyan xala siyê zincîra karbonî dê paşgirê on ser zêde keyn anku Piştî em navê kîtonî çêdikeyn, paşgirek dê te bikarînan ew jî paşgirê on e anku di zincîra me bi şêwê el kanon hête nivêsîn. Gelê qutabiyan, sebaret yasa navlênana kîtonîn jî, eger kîtonî liq nebûn zincîra karbonî dê şêwazê navlênana wî dê li dî vê yasayê bîtin anku dê jimara karbonîlî nivêsîn ka aya Zincîrê de kîj karbon dibîte komala karbonîlî, şarîhe navê zincîra xwe dê çêkeyn û dê paşgirê on ser zêde keyn. Ev li wî demî gelê qutabiyan eger liq nebûn. Belê eger zincîra karbonî di kîtonî de liq hebûn gelê qutabiyan dibêjî jimara karbonê liqdar şarîhe navê liqî wekî du methîl, sê ethîl an sê methîl. Şinîka şarîhe jimara karbonîlî Ka aya zincîrê de kîj karbon bûye komala karbonîlî, şarî heddê navê zincîra xwe çêkeyn û dê waw û non ser zêde keyn. Evî şêwazî dil demekî bi kar înîn gelê qutabiyan eger me di zincîra kîtonî de liq hebûn. Gelê qutabiyan eger em bên virê çend nimûneyeke werbigirîn ser navlênana awîtên kîtonî. Virê zincîra me ji sê gerdîlên karbonî pêk têtin û komala karbonîlî ya ketiye di naverastê zincîrê de li wî demê em ji kîç layê ve renûskeyn dirist e. Em dê bi xwe ji layê rastê ve renûskeyn. Dîv de dênsegenî gelê qutabiyan. Karbonê karbonîl ango komala karbonîlî yê jimare çend e? Jimare du e. Dibêjin du şarîhe. Zincîra me sê karbon in, propan e. Dibêjinê propan û dê paşgirê on ser zêde keyn anku dê bîte çi? Dê bîte du propanon. Û evî corê awê têkîtonî navekê berbelavê heye gelê qutabiyan ku dibêjinê esîton. Heger em bêne nimûna dîtir gelê qutabiyan. Zincîra me ji çar gerdîlên karbonî pêk têt û komala karbonîlî barabtir nêzîkî destê rastê ye. Wî demî em divêt em ji destê rastê ve zincîra xwe renûskeyn. Karbonê karbonîlî çend e? Yê duwê ye dibîte du şarîhe. Zincîra me çar karbon in, biyûtan e, dibîte biyûtanon. Heger em bisekîne nimûna dîtir gelê qutabiyan. Dirêjtirîn zincîra me pênc karbon e. Bes verê me liqek jî kê hey û me komala karbonîlî ya hey. Gelê qutabiyan komala karbonîlî. Ka nêzîkî kî şile dê renûskirin şwîlay vê ra çîn. Li vêrê jî her nêzîkî layê rastê ya dê ji destê rastê vê ra çîn te êk, du, sê, çar, pênc. Belê li destpêkê dê navê liqî bêjîn. Liqê me bi karbonê çendê ve yê çarê ve. Dî bi te çar şarîhe methîl. Komela karbonîlî jimare çend e? Du e, dîbîte du. Zincîra me pênc karbon in, dîbîte pênta non. Eger em bisekîne nimûna dîtir gelê qutabiyan. Ev vêrê jî zincîra me pênc karbon in û me liqek jî ke hey. Bes li vêrê gelê qutabiyan komela karbonîlî dikevte nawerastê zincîrê. Eger komela karbonîlî kete di nawerastê zincîrê de wî demê renûs kirin dê li dîf liqî bît. Ka aya liq nizîkî kî şile renûs kirin dê şwî lay bît. Li vêrê komela karbonîlî ya nawerastê û liqê me nêzîkî destê çepê ye anku renûskirina me dê ji destê çepê vê re çîtin. Û herdem jî dê navê liqî destpêkê bêjîn liqê me bi karbonê doyê ve dê bite du. Methîl. Û komela karbonîlî zincîrî de ya çendê ya sîye dîbite sê şarê he zincîra me pênc karbon in dîbîte pênta non. Eger em bisekîne nimûna dîtir gelê qutabiyan. E di vê nimûnê de komela karbonîlî ya ketiye di nawerastê zincîrê de. Bes li destê çepê me liqekê methîliyê heye li destê rastê me du liqên methîliyê heyîn. Li wî demî Li destê rastê me pitir liqê tên, dê renûskirina me ji destê rastê çitin. Çikî me li destê rastê du liqê tên, belê li destê çepê me liqekayî. Dişlayê liqê pitir renûskên dê bite êk, du, sê, çar, pênc. Gelê qutabiyan her sê liq ji tî êk in. Navê vî awê tey dibîte çi? Dibîte du Liqê dîtir ji her yê bi karbonê duyê ve, liqê dîtir yê bi karbonê çarê ve. Me sê liqê di methîlê tên dibijîn siyane methîl. Û komala karbonîl ya çendê ye? Ya sî ye dibite sê penta non. Çikî zincîra me pênc karbon e dibite penta non. Eger em bên me du nimûnê dî tên ew jî Haydrokarbonît elqeyî ne ku komala karbonîlî hatiye di nav de, wekî pentanê elqeyî û heksanê elqeyî. Eger komala karbonîlî kete tê de gelê qutabiyan. Navên va dê çawa bêjîn? Dê navê elqê bêjî bes dê paçgirê waw û non ser zêde keyin. Anku ev heleqa me pênc e dibîte. Pentan bezê waw û nonê zêde keyin dibîjine pentanonê elqeyî. Yê dîtir heleqameş çar şeş gerdîlên karbonî pêk têt heksanê elqeyî ye navê wî dibîte heksanonê elqeyî. Ev e çend nimûnek ser navlênana awê tên kîtonî. Gelê qutabiyan, eger em bên vêrê du nimûne werbigirin eger pirsyarê de navê awê tê kîtonî da me û gote me şêwgiriyê dirustkirî çêke. Destpêkê dên segîne dîmaka navî dawzan ka zincîra me çend karbon in. Me hey heksanon anko zincîra me şeş gerdîlên karbonî ne. Û li dîv de dên bi xwe renûskeyn em ji kîç layî ve renûskeyn gelê qutabiyan dirist e. Û dên bendê di xwe yê tak çêkeyn. Ya gotî heksanon waw û non anko me komala karbonîlî ya hey. Ev kîrê ve gelê qutabiyan gotî ya bi duwê ve anko karbonê duwê dîbite komala karbonîlî. Û ya gotî karbonê siyê efîlê pê ve. Eve karbonê siyê efîl jî CH3 CH2 e. Û ya gotî karbonê çarê mefîlê pê ve. Eve jî karbonê çarê ew jî mefîl yê pê ve hey. Dîv de dên zincîra xwe timam keyn bi haydrocîna. Ev karbonê destpêkê bendekê jê çûy sê dimayn dê sê haydrocîna ê xînê. Karbonê duê çar bendê jê çûyn pêdivî naket. Karbonê dîv de sê bendê jê çûyn dê haydrocînekî zêde keyn. Karbonê dîv de jî sê bendê jê çûyn dê haydrocînekî zêde keyn. Karbonê dîv de du bendê jê çûyn dê du haydrocîna zêde keyn. Karbonê dîmakê bendekê jê çûy dê sê haydrocîna ser zêde keyn. Heger em bîne nimûna dîv de jî ku ew jî me biyûtanonê elqeyiyê heye. Biyûtanon ku bi şêwê çargoşe ye gelê qutabiyan. Û dê layekî ve dê komala karbonîlî êxînê eve dibîte biyûtanonê elqeyî. Eve sebaret eger pirsyarê de nav da me û gote me şêwgê dirustkirî çêke. Gelê qutabiyan sebaret sixletên aldehîd û kîtona û bikarînanên wan. Bi salahîtirîn aldehîd ku mîthanala ku me got navî berbelav formaldehîd e. Dê de bikarînan bo parastina nimûneyên zîndezanê li taqîgehan. Herwisa Dê tevkarînan bo. Pêşesaziya berhemênana plastîkê Bakelite ew ê dirust dibît ji fînolê û formaldehîd wek madên serekî. Û bi sanayîtirîn kîton jî gelê qutabiyan ew jî du propanon e ku naviyê berbelav berî nûke me gotî esîton e. Diçite di nav pêkhatina hindek jêberên boyaxa nînoka çikî dibîte tiwênerê madên endamî. Û aldehîd û kîton pitiriya caran berpirs in ji bêhn û tama jiyana rojane de. Bo nimûne sînemaldehîd berpirs e ji tama darçînê. Gelê qutabiyan nûke jî dê behsî babetê tirşên karboksîlî keyn. Tirşên karboksîlî awê tên endamîne û komela karboksîliya kara heye û dikevîte layê zincîra karbonî. Anku şêwgê wî yê kîmyayî gelê qutabiyan ku vî şêweyê tête nivîsîn. Komela karboksîlî bi vî şêwe ye. Ku şilayê dîtir ve dibîtin zincîreka karbonî bêtin û dibîtin jî hindek cara haydrocîn bêt ew jî me awê tekê hey ku em bijnê tirşê mîthanwî. Ev e sebaret şêwgên tirşên karboksîlî. Û derbareyê navlênana tirşên karboksîlî jî gelê qutabiyan me çend xalekê hên. Xaleke şot bijîtin zincîra û berdewam ya dirêjtirîn ewa komela karboksîlî hebît Diyar bike. Xala dîv de dibijîtin eger liq bi zincîrê ve nebin pêdivî bi renûskirinê naket. Belê eger liq hebûn dê renûskirin herdem ji layê komela karboksîlî ve bîtin. Û xala dîv de gelê qutabiyan yasa navlênanawê jî dê bi şêweyekî bîtin ku destpêkê dê peyva tirşî dê bêjîn dîv de dê navê zincîrê çikin ka kîş elkan e û dîv de dê paşgirê wîk li ser navê elkanî zêde keyn. Anku gelê qutabiyan yasa navlênanayê di vî şêweyî bîtin. Dibêjîn tirşê dîv da dê navê elkanê xwe bêjîn û li dîv da dê paşgirê wîk ser zêde kên. Evel demekî gelê qutabiyan eger liq Nebin, dê vî şêweyî navê tirşên karboksîlî çêkein. Belê eger liq hebûn gelê qutabiyan, dibêjîn tirşê dîv de dên jimara karbonê liqdar, kanê liqa me bi kîj karbonî ve, şarê he navê liqî, Ku dê ser şêwazê elkîl ê te gotin wekî mefîl, efîl, dîv da dê navê zincîre xwe karbonî çêkeyn dibijîn ka kîş elkan e û li dîv da dê paşgirê wîk ser zêde keyn. Eve jî li demekî gelê qutabiyan eger liq hebûn. Eve sebaret yasa navlênanên tirşên karboksîlî. Gelê qutabiyan, eger em bên çend nimûneyeke werbigirîn, eger şêwgê tirşê karboksîlî dane me û gote me navê wan binivîse. Heger em bên sekêne nimûneyekê ku ev tirşê karboksîlî bi tenê ji karbonekî pêk tê navê wî dibîte tirşê zincîra me çend karbon e ê karbon e ew jî mîthan e bes dê paşgirê wîk ser zêde kên anku dibîte tirşê mîthan wîk û her wisa evî navekê berbelavê heye dibêjinê Tirşê formîk. Heger bîne nimûna duê ku zincîra me ji du gerdîlên karbonî pêk têt navê wî dibîte tirşê zincîra me du karbon in kîş elkane îthan e bezên paşgirê wîk ser zêdekên dibîte tirşê îthan wîk anku navê wî berbelav ji gelê qutabiyan dibîte tirşê Esîtîk. Ev e navê wî yê berbelav. Heger em bêne nimûna dîv de gelê qutabiyan ku zincîra me ji sê gerdîlên karbonî pêk têtin û 40 liq nînin, navê dîvîte tirşê, zincîra me sê karbon e, propan e, dîvîte tirşê propan wîk. Belê eger em bên sekêne nimûna dîmakî gelê qutabiyan me liqekê hey. Heke liq hat dê ça navî çêkeyn? Dibêjîn destpêkê renûskirine. Renûskirina me hemî gava dê ji komela karboksîlî ve bîtin. Dê bîte êk, du, sê, çar. Navê wî dê bîte tirşê. Başe liq bi karbonê çendê ve yê siyê ve dê bîte sê navê liqî mefîl e çikî ê karbon e û zincîra me çar karbon e bîyotan e dê bîte bîyotan. Wîk. Gelê qutabiyan vêrê me têbîniyek heye çi cara em navê jimara komela karboksîlî naçikên çikê her dem il destpêkê dihêtin. Gelê qutabiyan vêrê jî me curekî tirşê karboksîliyê heye ku du komalêt karboksîliyê heyin. Bo nimûne wekî. Vî curê awê tey. Eger zincîra me ji her du la ve komalên karboksîlî hebin. Aya va corên awêtên tirşên karboksîlî navên wan dê çawa êne gotin? Şêwazê navgotina we jî gelê qutabiyan em dê bêjin tirşê dîv de dên zincîra me çend karbon e dê navê wî elkanî çêkeyn û diên day wîk ser zêde kên ku ev paşgire dê ser zêde bîtin. Gelê qutabiyan day anku me du komalên karboksîlî diyê tey. Sebaret navê vî awê tey dibîte çi gelê qutabiyan? Dibîte tirşê zincîra me sê karbon in propan e dibîte propan day wîk. Çikî me du komalên karboksîlî yêt heyîn. Gelê qutabiyan, vêrê ji me curekî dî pirsyarê heger nav da me gote me şêwgê dirustkirî çêke yên van awêtên tirşên karboksîlî. Nimûnayekî gelê qutabiyan me heyt hirç tirşê heksan wîk. Heksan anko me şeş gerdîlên karbonî yêt heyîn, êk, du, sê, çar, pênc, şeş. Û di şilayekî ve keyne komala karboksîlî. Û li dîv de dên bendê tak navbera karbonê di xwe de dê çêkeyn û me çi liqnînin dê ên haydrocîna ser zincîra xwe timam keyn. Evî karbonî çar bendê jê çûyn komala karboksîlî de em çi haydrocîna zêde nakeyn. Karbonê dîv de du bendê jê çûyn dê du haydrocîna zêde keyn. Karbonê dîv de jî du bend dê du haydrocîna zêde keyn. Karbonê di jî du bendê jê çûyn du haydrocîn. Yê li dîv de jî du bend, du haydrocîn belê dîmakê bendekê jê çûy dê sê haydrocîna ser zêde kên. Nimûna duê jî gelê qutabiyan me hê tirşê sê methîl pentan dayîwîk. Gelê qutabiyan vêrê me liq jî kehê û pentan dayîwîk anku me du komalên karboksîlî yê diheyîn. Destpêkê tên zincîra xwe çikên ew jî pentan e. Pentan pênc karbon e. Dibêjin êk, du, sê, çar, pênc. Û dên bendê tak navbera karbonê di xwe de çêkeyn. Dîv de dên komalê di karboksîlî danîn. Daywîk anku me du komalê di karboksîlî tên anku diş her du lave me komala karboksîlî hebîtin gelê qutabiyan. Dîv de dên bi xwe renûskeyn. Her du lame komala karboksîliyayê em ji kîç layê ve renûskeyn dirist e. Dibêjin êk, du, sê, çar, pênc. Û ya gotî karbonê siyê liqekê methîliyê pê ve eve jî karbonê siyê eve jî liqekê methîlê. Dîv de dên zincîra xwe haydrocîna ser zêde keyn. Karbonên komala karboksîlî ku ewana çar bendê jê çûyn ew pêdivî nake em haydrocîna ser zêde key. Karbonê dîv de du bendê jê çûyn dê du haydrocîna zêde key. Karbonê dîv de sê bendê jê çûyn dê haydrocînekê zêde keyn. Karbonê dîv de du bendê jê çûyn dê du haydrocîna zêde keyn. Eva jî sebaret du nimûna eger pirsyarê de navê awêtên tirşên karboksîlî da me û gote me şêwgêwayê dirustkirî çêke. Gelê qutabiyan sebaret saxlet û bikarînanên tirşên karboksîlî. Tirşên karboksîlî karlêkê diken wekî li barê tirşên neendamî û ayûnê haydrocîn berze diken û dibine ayûnekê bargekirî bi barga salib di avê de. Tirşên karboksîlî gelek lawaztir e ji tirşên neendamî. Jimareyek ji tirşên karboksîlî siruştî de li roek û giyaneweran de heye. Û sebarê bikarînanên tirşê karboksîlî gelê qutabiyan wek madên zêde bo xwarinê bi kar dihên. Vêca tirşê îthanwîk û tirşê sitrîk bi kar dihên bo xwarinê da tameka tirş dete xwarinê. Û her wisa tirşê benzîwîk û tirşê propanwîk û tirşê sorbîk bi kar dihên wek madên parastina xwarinê ji ber ku dişên bûnewerên mîkroskopiyên biçîk ew ên dibine egerê jinavbirina xwarinê ji nav bibe. Û belavtirîn tirşên karboksîlî jî gelê qutabiyan ew jî tirşê mîthanwîk e û tirşê Îthanwîk e. Ji ber şiyana dirustkirina wan û têçûneka kêm mifa jê dihête dîtin wek madên serekî di jimareka pêşesaziyên kîmyayî de. Wek tirşê îthanwîk bi kar dihêt bo berhemînana polyvinyl acetate ev ê bi kar dihêt di pêşesaziya boyaxan de û madên pîvenêsandinê de û herwisa boyaxkirina ji derve ya kotalê anku ya qumaşî. Gelê qutabiyan li vir jî dest babetê esterî keyn. Ester awêtên endamî ne, komalên karboksîlî tê de ne û komala elkîl cihê haydrocînê komala haydroksîlî digirîtin. Anku bi vî şêwe gelê qutabiyan komala karboksîlî eva me berî nûke behs kirî tirşên karboksîlî de ku ji vî layî ve haydrocîn hebû belê di estera de dê ji wî layî ve Zincîreka karbonê yêt anku dê komaleka elkîlî yêt û ev karbonê dîtir ji layê dîtir ve bît. Karbon pê ve girêdayî bît û dibît jî haydrocîn pê ve yê girêdayî bîtin. Eva sebaret şêwgê giştî yên estera. Sebaret navlênana wan jî gelê qutabiyan. Destpêkê navê komala elkîlî dê bêjin. Komala elkîlî ew komalaya eva bi oksîcînî ve girêdayî. Destpêkê dê navê vî bêjîn û dê li ser şêwazê elkîl bêjî. Anku dibêjinê elkîl. Ka çend karbon e? Eger karbonek bî dibêjinê methîl, du karbon bin ethîl, sê karbon bin dibêjinê propîl. Dîv de dê ên ew parça dîtir ya mayî dê navê wê çêkeyn. Ewî jî dê bi şêwazekî bibêjin ku paşgirê wad dê li ser zêde keyn. Dê hijmêrîn ka me çend karbon hene, dê navê wî elkanî bêjin gelê qutabiyan, bez ên paşgirê wad ser zêde keyn. A ku navên estera vî şêweyê têne gotin gelê qutabiyan, dê bite elkîl komkirinî elkan wad. Ev e şêwazê navlênana Awêtên esteran e. Gelê xwe tabiyan. Eger em bên virê çend nimûneke werbigirîn, eger çend şêwgên estera dane me û gote me navên wan binivîse. Destpêkê gelê xwe tabiyan, me gote ew ê komala elkîlê ava bi oksîjînê ve destpêkê dê navê wî bêjîn û dê ser jêwaz şêwazê elkîl bêjîn. Anku ev komala elkîlê ê karbone dê bêjînê Methîl. Dîv de dê parça duwê bêjîn. Parça duwê jî ka çend karbon in, dê navê wî elkanî bêjîn û dê paşgirê wad ser zêde keyn. Ê karbon e, ew jî dê bîte mîthan û dê çi ser zêde keyn? Wad. Her wisa gelê qutabiyan vêrê me têbîniyeka hey. Mîthan wad hindek cara em şêweyekî di jî dibêjîn em şên bêjîn methîl û şîna mîthan wadî em şên bêjînê format. Ev e şêwazekî dî navlênana van corê awê tane. Heger em bîne nimûna duê gelê qutabiyan. Komala elkîlî jî li vêrê hem ca çi ye? Methîl e. Ku navî dibîte methîl. Dîv de parça duê me çend karbonê teyn? Du ne. Ewî jî di navê wî elkanî bêjîn ew jî îthan e, tenê dê paşgirê wad ser zêde keyn. Her wisa gelê qutabiyan ew parça duê demê ji du gerdîlêt karbonê pêk hat anku bibîte îthanwat ew jî bi şêwazekê dijî tête gotin em bijînê methîl anku îthanwat bi şêwê esetat jî dihête nivêsîn. Anku îthanwat yan esetat her du êk in û her wisa mîthanwat û format jî her du Êk in. Heger em bîne nimûna dîtir ji gelê qutabiyan. Komala elkîlî li vêrê du karbon in dibîte Ethîl. Û parça duwê çend karbon in? Sê ne. Ew jî elkanê propan e, bezê paşgirê wad ser zêde kê. Nimûna dîv de gelê qutabiyan. Komala elkîlî tê de çar karbon in anku dibîte biyotîl. Û parça duwê jî du karbon in, îthan e, dibîte îthan wad. Yan jî em şêm şêwazê bêjîn biyotîl esîtat. Ji bîr neken gelê qutabiyan, mîthan wa tu şê bêjî format û îthan wa jî bi şêwazê kevin ku em bijînê esetat. Ev e çend nimûnek ser navlênana awêtên esteran. Gelê qutabiyan, eger em bên du nimûne werbigirîn eger di pirsiyarê de nav da me û gote me şêwgî dirustkirî esterî bo me çêke. Destpêk em dên ewê komala karboksîlî çêkeyn. Gelê qutabiyan, her car em bêjîn methîl ew komala elkîlî ye eva bi oksîcînî ve. Methîl çend karbon e? Êk e anku dê bîte CH3. Û biyutanwat ew parça duwê ye anku dê vî karbonî jî digel hijmêrîn. Biyutanwat çar karbon e, ev e me êkê hey û dê ên sê karbonên dîtir jî dê li ser zêde keyn. Û dên zincîra xwe haydrocîna ser timam keyn. Ev e çar bendê jê çûn vî duê jê çûyn duêt mayn, duê jê çûyn duêt mayn, êka jê çûy sê yêt mayn. Eger em binsekîne nimûna duê, propîl propanwat. Me got destpêkê dên komala xwe ya karboksîlî çêkeyn, dîv de dên gelê qutabiyan. Propîl ew komala elkîlî eva bi oksîcînî ve dêbîte. Propîl sê karbon e, em dê li vêrê jî sê karbona ser zêde keyn. Ew karbonê nîvekî de du bendê jê çûy me du haydrocîn zêde kirin, bes karbonê dîmakê bendekê jê çûy me sê haydrocîn ser zêde kirin. Û propanwat ew parça duwê ye ku dê vî karbonî jî digel hijmêrîn. Propanwat sê ne gelê qutabiyan, vêrê ev e êk anku em pêdivî du karbonê dîtirîn û dê bendên hawbeşê tag navberê de çêkeyn. Evî karbonî çar bendê jê çûn em çi haydrocîna zêde nakeyn. Evî karbonî du bendê jê çûyn du yê dimayn evî karbonî bendekê jê çûy û sê yê dimayn. Ev eger di pirsiyarê de. Nav da me û gote me şêwgê dirustkirî çêke. Gelê qutabiyan sebaret sexletên estaran û bikarînanên wan. Ester pitiriya caran dibelav in di riwekan de û ew berpirs in ji hindek tamên diyar di nav de. Û li berê ev awête bi dest ve dihê ji jêderên siruştî bi tenê û dişên van awêtên siruştî û hindekên dî amade bikeyn bo bikarînanê wan wek çi wek tam bo xwarinan. Bo nimûne wek pêkhata ayzo, emîl, sirkat ewêt mozê de hey. Gelê qutabiyan nûke jî em di dest babetê emîn anku emayn dêkeyn. Emayn awêtên endamî ne ji emonyayê dihête wergirtin. Bi cihgirtina komeleka elkîlî yan pitir li cihê haydrocînî tê de. Anku emayn gelê qutabiyan me sê corê heye. Corek em bijîne emaynê êkê û emaynê duwê û emaynê siyê. Emaynê êkê êk komela elkîlî cihê êk gerdîla haydrocînî di gerda emonyayê de digirîtin. Û amaynê duwê du komalên elkîlî cihê du gerdîlên haydrocînî di gerda emonyayê de digirît. Û amaynê siyê sê komalên elkîlî cihê sê gerdîlên haydrocînî di gerda emonyayê de digirîtin. Gelê qutabiyan sebaret navlênana amayna navên komalên elkîlî yê bendkirî bi gerdîla naytrocînî ve dê nivîsîn û eger komalên ştî êk hebûn dê pêşgirên duwane û siyane kar înîn û eger komalên cuda hebûn dê li dîf elfobêyan nivîsîn û piştî em komalêt elkîla navên wan nivîsîn gelê qutabiyan dê peyva emayn bêjîn. Gelê qutabiyan eger em bên virê çend nimûneke werbigirin eger şêwgê awêtên emaynî da me û gote me navên wan binivîse. Me got hemî dema gelê qutabiyan dê navên komala elkîlî bêjîn Gel navê anko peyva emayn. Virê me komala methîlî bi tenê êka hey dê navê bêjîn ew jî dibîte methîl dîv de dê peyva emayn bêjîn dibîte methîl emayn. Ya dîtir gelê qutabiyan me du komalê di methîliyê teyn. Dê li wêrê paşgirê diwane kar înîn dibîte diwane methîl Emayn. Ya dîtir me sê komalê di methîliyê tên gelê qutabiyan dibîjîn siyane methîl emayn. Baş eger me komalên ciyawaz hebin yên elkîlî gelê qutabiyan virê me methîlê hey û li virê me ethîlê hey. Li vî demî em dê li dîf elfobêya çîn. Ethîl berî methîlê têt anku dê navê ethîlî bêjîn paşiyê methîlî dibêjîn ethîl. Methîl digel peyva amayn. Ya dîtir gelê xutabiyan. Me ethîlê hey û me propîlê hey di elfobêya de î berî piyê têt. Ewilîka dê navê ethîlî bêjîn dê bêjîn ethîl, propîl, amayn. Ya dîtir gelê xutabiyan. Me layekî methîlê hey û layekî jî propîlê elqeyiyê hey. Melvîloy methîlê hey û melvîloy jî propîlê elqeyiyê hey. Pîta êm berî piyê têtin elfobêya de dê ewilîka navê methîlî bijî paşînkê propîlê elqeyî dibîjîn methîl propîlê elqeyî. Emayn. Ev e çend nimûnek eger pirsyarê de şêwgên emayna da me û gote me navên wan binivîse. Gelê xutabiyan, eger pirsyar bi me hat navê awê tên emaynî da me û gote me şêwgên wan dirustkirî çêke. Destpêkê nimûna êkî gelê xutabiyan. Biyotîl, ethîl, methîl, emayn. Emayn anku me Naytrocînê heye. Şilayekî ve gelê qutabiyan me biyotîlê heye. Biyotîl ku çar gerdîlên karbonî ne dibêjin êk, du, sê, çar. Û dên haydrocîna ser temam keyn ve dîte CH2, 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 CH3. Div de me heye ethîl. Ethîl çend gerdîlên karbonî ne gelê qutabiyan ew jî Du ne û dê bendê tak di navberê de çêkeyn. Dîvda dê haydrocîna ser zêde keyn, evî karbonî du bendê jê çûyn, dê du haydrocîna zêde keyn, evî karbonî bendekê jê çûy, dê sê haydrocîna zêde keyn. Dîvda me liqekê methîlî jî ki hey, ewî jî çend karbon e? Êk karbon e, sî. Evêrî karbonî çend bendê jê çûyn, êk çend mayne, sê dê sê haydrocîna zêde keyn. Û naytrocînê me jî bo sê bend û herdem naytrocîn Sê bendên hewbeş tenê çêdiketin. Anku eger me liqê methîlî neba gelê xutabiyan pêdivî bû li vêrê me haydrocînê gel naytrocînî nivêsaba. Nimûna duê gelê xutabiyan. Biyotîlê elqeyî duwane efîl emayn. Emayn anku me Naytrocînê heyî. Ya gotê biyotîlê elqeyî. Biyotîlê elqeyî jî gelê qutabiyan ku ew jî bi şêwê çargoşe tête çêkirin. Û duwane efîl anku me du komalêt efîliyê teyn bi naytrocînî ve. Ev e komaleka efîlî û komaleka dîtir jî ya efîlî ku Karbonê nîvekê du haydrocîn in û karbonê rexwe jî sê haydrocîn in. Ev e du nimûne eger pirsyarê de nav de me û gote me şêwgê dirustkirî emayna çêke. Sebare sexletên emînî anku êd emayne û bikarînanên wan gelê qutabiyan. Sexletên kîmyayî yên emaynî piştbestinê li ser cotê elektronên ne pişikdar yên gerdîla naytrocînî diketin. Dişêt wek tiftê lawaz di ava gêrawan de reftarê biket. Cotê elektronên ne pişikdar yên naytrocînî barga muceba haydrocîna avê radikêşin û digel emînî bend dibîtin û ayonekê muceb pêk diînin. Û ji monê berçav li ser vê karlêkê jî gelê qutabiyan du corên emînî yên elqeyê siruştî yê jehrî ne dihêne niyasîn bi patrakotoksîn û patrakotoksînîn A. Emîn anku emayn di siruştî de gelek belav in û pitiriya caran pêk dihên di navbera şîbûna protînê di xanên giyanewerî de bêhna wan ya nexweş e wekî li termên şîbûyê trizî û masî û pîsatiyê mirovî û giyanewerî de diyar dibîtin. Û polîneka awêtên endamî ewên dibêjinê nêmçe elkalî emînê tê de hey wek kafaîn, nîkotîn, morfîn yan jî konîn. Gelê qutabiyan li vîrê jemaatîne dîmayke wana xwe ya evrike heta waneka dîtir Xwedê gel hewe bîtin.